Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Hevalên hêja, armanca kombûna me ya îro ku me dît dewleta Tirk a bêbext ji 28 Adarê ve sê mehên disiplînê wek ceza dane Rêber Apo. Ji bo vê em vê biryarê wek gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî bi hemû kîn û nefreta xwe şermezar dikin, vê bêbextiya wan şermezar dikin. Wekî ku em dizanin 25 salên ku Rêbertî di bin esaretê de ye, dewleta Tirk a faşîst bi hemû rê û rêbazan îskenceyekî sîstematîk li ser Rêbertiya me didin meşandin ji bo bikaribin gav bi Rêbertî bidin paşdeavêtin. Lê ruxmê hemû îskence, hemû tecrîd ku bê hempa tên meşandin de Rêber Apo berxwedanekî dîrokî dide meşandin û ew berxwedana Rêber Apo di hemû qadên jiyanê de bersiv digre û nahêle dewleta Tirk bigehe armanca xwe. Em dizanin ku hêzên komploger bi komployekî navdewletî Rêbertiya me radestî dewleta Tirk kirin. Hîna jî ew berdewamiya komployên ku dixwazin Rêbertiya me bêdeng bikin, Rêbertiya me ji gel bidin qutkirin, berdewam dikin. Ev sîstema wan ya îskence ku em dizanin bi rêbazên ku axiftinê bi Rêbertî bidin jibîrkirin, pirça Rêbertî qutkirin û heta jehrîkirina Rêbertî dan destpêkirin. Îro jî em dibînin sê salên xwe derbas kir, 4 sal e ku bi tu şêweyî xeber ji Rêbertiya me nayê girtin. Her çendî ku di hemû qadên berxwedanê de ji bo Rêbertî tekoşînek bêhempa tê meşandin û hemleya dem dema azadiya Rêbertiya fîzîkî cîhanî bûye jî, lê hîna jî em qirêjiyên dewleta Tirk yên ku xwe di bin perdê de diveşêrin hene. Berî demekê DEM Partî soru önergeyek da Meclisa Tirk. Lê wezîrê wan yê dadê qebûl nekirin ku tecrîd heye. Ruxmê ku 4 sal e bi tu şêweyî agahî ji Rêbertî nayê girtin. Lê me dît ku ji 28 Adarê û vir ve jî cezayê disiplînê li Rêbertî hatiye kirin. Ev jî tê wê wateyê ku binketina xwe ya di hilbijartinên şarewaniyan de û tangaviya xwe ya di herêmên parêstinên medya de weke fatureyekê ji Rêber Apo re dibirin. Ji ber ku di destpêkê de çawa xwestin Rêber Apo bêdeng bikin, dengê Rêber Apo ji gel û gerîla bidin qutkirin, bi wî şêweyî dagirkerî dan destpêkirin û xwestin bi vê yekê bigihin encamê. Lê çawa mewziya herî xurt ya Îmralî ku berxwedana Rêber Apo ye, nehişt dewleta Tirk û hêzên hevkarên wê bigihin armanca xwe, di herêmên parastinên medya de jî gerîlayên Azadiya Kurdistanê ev berxwedan dan destpêkirin û hêza dewleta Tirk di herêmên parastinên medya de dan fetisandin. Ji bo vê dewleta Tirk hem di warê siyasî de, hem di warê aborî de, hem jî di warê civakî de bi windakirinekê dîrokî re rû bi rû ye. Ji bo vê tişta ku em jê negerîn wê azadiya Rêbertiya fîzîkî be. Herî dawî jî em baş dizanîn ku CPT dema çûyî girtîgehên Tirkiye çavdêr kirî di rapora xwe de bi tu şêweyî behsa rewşa Rêbertî nehat kirin. Em niha vê fêm dikin ku CPT zemînê ku cezayê disiplînê ji Rêber Apo re bê birîn amade kiriye. Ji bo wê her rewşên ku li ser Rêbertiya me tên meşandin, di asta yekemîn de CPT berpirsyar e. Ji bo vê wek gelê Kurd, wek gelê azadîxwaz, bi taybetî jî wek gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî çi hewldan pêwîst dike, em ê wê tekoşînê bidîn meşandin. Ji ber ku em dibêjin azadiya Rêbertî azadiya me ye, hemû êrişên ku li ser Rêbertî tên meşandin, ew êriş li ser me tên meşandin. Ji bo vê wek bangawazî ji bo gelê Kurd jî, bi taybetî jî Kurdên li Ewropa pêwîstiyekî mezin pê heye ku li ber deriyê avahiya CPT'yê kom bibin û di derbarê van rewşan de CPT mecbûr e ku ji raya giştî û bi taybetî jî ji gelê Kurd re agahiyekê bide. Bi vê bûnê em dibêjin cezayê ku disiplînê ji Rêber Apo re hatî birîn em şermezar dikin, wê tu hêz bi cezayên xwe, bi tecrîtê, bi hemû şêwazan wê nikaribin me ji Rêbertiya me bidin qutkirin. Em dibêjin bijî bijî Rêber Apo. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe!